Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Bernameya zanist û teknolojiyê. Bernameya zanist û teknolojiyê. Ji bernameya zanist û teknolojiyê dem baş guhdarên hêja, ev bernameya me ya yekemîn e di sala 2025 an de. Em ê hewl bidin di her bernameyekî xwe de di derbarê zanist û tek. Berhev bikin, bi we re parve bikin. Bernameya zanist û teknolojiye dest pê dike. Belê, bi herikîna bernameya me ya îro de ev mijar hene. Sala 2025 an di zanist û teknolojiyê de dibe ku bibe saleke diyarker ku sirrên mejiyê mirovan heta bi sirrê medyaya tarî, madeyên tarî û her wiha bi van projeyan re tê xwestin him jiyana mirovan bê başkirin him jî ji aliyê ku nayê zanîn ên gerdûnê bên keşfkirin. Li gorî agahiyên Ajansa Fezayê ya Ewropa ESA wê dest bi lêkolîna atmosfera dervî erdê bikin, wê ji ezmanan ev lêkolîn bê kirin. Ev lêkolîn wê bi erkên sereke werin meşandin. Ajansa Fezayê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê NASA'yê plan dike ku di sala 2025 an de lêkolînê bi riya bernameya bi navê Artemisê li ser rûyê heyvê bide meşandin. Zanyarên astronomiyê texmîn dikin ku wê di sala 2025 an de gelek bûyerên giring li ezmanên dora erdê werin nîşandan û rû bidin. Berê ev jî bernameya me ye û her wiha herî dawî jî di derbarê Çîn de lêkolînek heye ku tê gotin Çîn yek ji welatên herî ber bi pêş ve ya çêkirina dronan. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di sala nû de û bi hatina Donald Trump plan dike ku ambargoya aborî yan sepandinên sînorkirina aboriyê li ser berhemên Çînî yên di warê dronan de Xwedê giravê hincet jî ewlekariyê nîşan dide. Bi me re bin bernameya me dest pê dike. Sala 2025 an di zanist û teknolojiyê de dibe ku bibe saleke diyarker. Ji sirrên mejî û mirovan heta bi sirrên madeyên tarî bi gelek projeyan re tê xwestin him jiyana mirovan bê başkirin him jî ji aliyê ku nayê zanîn ên gerdûnê ew alî werin keşfkirin. Ka em binerin li vê sala pêşiya me di warê zanist û teknolojiye de wê çi were keşfkirin. Projeyên sereke yên ku wê aperoja teknolojî û zanistê diyar bike û armancê wan bi vî rengî ne. Danîna nexşeya genetîk a mêjiyê mirovan bi yekbûna qadên genetîk û zanista rehikan re ber bi dawiya sedsala bîstan berfereh bû. Piştî ku projeya genomê mirov sala 2003 an temam bû, di lêkolînên biyomedîkal de bû kêliyekî diyarker û ji bo fêmkirina avaniya genetîk a mêjî riyên nû diyar kir. Projeya Human Brain ji aliyê Komîsyona Ewropayê ve sala 2013 an hate destpêkirin û ji bo fêmkirina avaniya tevlîhev a mêjî bû hewldanekî welê ku bi bikaranîna mêjiyê çêkirî û teknolojiyên daneyê mezin derkete pêş. Proje ji bo fêmkirina şîfreyên genetîk yên mêjî, algorîtmayên mêjiyê çêkirî û teknîkên diyarkirina nexşeya genetîk bi kar tîne. Tevnên rehikan û têkiliyên genetîk yên navbera herêmên cuda yên mêjî xala diyarker a vî karî ye. Her wiha lêkolînkirina koka genetîk a nexweşiyên norolojîk yên weke Alzheimer, Parkinson û otîzmê hewl tê dayîn rêbazên dermankirinê bê afirandin. Bi sala 2025 an re armanc ew e ku hewl. Hewldanên ji bo danîna nexşeya genetîk a mêjî û ahengiya van agahiyan li rêbazên tedawiya şexsî bê temamkirin. Fikrê hilbirîna enerjiyê ji fezayê di salên navîn yên sedsala bîstan de wekî çîrokekî zanistî hatibe dîtin jî di sedsala 21ê de bû armancekî rasteqîn. Konsepta li şûna wergirtina enerjiya rojê ji ser rûyê erdê hilbirîna wê li fezayê û ragihandina vê enerjiyê bêyî qeblo ji cîhanê re bi karên saziyên mîna NASA û Ajansa Fezayê ya Ewropayê kete rojevê. Respondets projeyeke ku dixwaze vê teknolojiyê bi rêbaza enerjiyê dikare nû bibe re bixe nava ahengiyê. Fikrê malzemiyên dikarin xwe nû bikin bi sûdwergirtina ji hunera xwenûkirinê ya xwezayê di salên 1990 de dest pê kir. Karê destpêkê li ser polîman û malzemeyên weke beton dest pê kir be jî lêkolînên li ser bikaranîna organîzmayên zindî di deh salên dawî de zêde bûn. Projeya Am Îmatê hewldanekî pêşeng e ku materyalên biyolojîk ên mîna kovarikan ji bo afirandina aveniyên nûkirî bi kar tîne. Di çarçoveya projeyê de bi bikaranîna mîselyomê re ku aveniyên kokî yên kovarikan, malzemeyên aveniyê yên dikarin nû bibin û xwe nû û serrast bikin têne afirandin. Ev malzeme li derdora avahiyan, Mobîlya û ambalajê li qadên cuda dikare bê bikaranîn. Armanc ew e ku heta sala 2025 an ev malzeme pêşkêşê qada bazirganiyê bê kirin û di sektora lêkirina avahiyan de şoreşekê biafirîne. Kêmbûna populasyona mozan di salên 2000ê de veguherî pirsgirêka welê ku bala zanyarên hewêrdorê kişand. Ev rewş li ser hevsengiya ekosîstemê û hilbirîna çandiniyê bû gefeke cidî. Projeya BeeCode ji bo başkirina tenduristiya mozan bû hewldanek ku teknolojî û analîtîka daneyan gihande hev. Daneyên li ser girmahî, nêm, deng û liv û tevgera mozan a li kewaran bi algorîtmayên mêjiyê çêkirî tê nirxandin. Mêşvan jî bi sala van daneyan li ser rewşa tenduristiyê ya kewaran dibin xwedî agahî û destwerdana pêwîst jî dikarin di dema xwe de bikin. Armanc ew e ku di sala 2025 an de populasyona mozan bê parastin û hilbirîna çandingê bê dewamkirin. Domdariya bajaran ji nîvê duyemîn yê sedsala bîstê û pê ve bû xalekî girîng a tevgerên hewêrdorê. Di salên 2000ê de jî teknolojiyên avahiya kesik û plansaziya bajarê ekolojîk navdar bû. Projeya Sîrav projeyekê nûbûyî ye ku nêzîkatiyekî li tevlîkirina civakê û hunerê ya li veguherîna ekolojîk a bajaran nîşan dide. Proje xwedî wan armancan e ku li bajaran qadên kesik bêne zêdekirin, riyên bîskilêtan bêne zêdekirin û avahî bi berhemdariya enerjiyê bêne avakirin. Hunermend û civakên xwecihî hevkariyê dikin û modelên bajaran yên domdar ava dikin. Sîraft ji xwe re dike armanc ku sala 2025 an domdariya hewêrdorê ya bajaran û avakirina qadên hîn jiyanî pêk bîne. Keşîfkirina elementên giran yên super ji salên navîn yên sedsala bîstê û pê ve bo parçeyekî girîng ji lêkolînên nukler fîzîkê. Elementên dawî yên li tabloya periyodîk li qada laboratuwarê hatine sentezkirin û her yek ji wan li gel ku temenê xwe kurt jî be li qada fîzîka atomê agahiyên girîng bi xwe re aniye. Keşifkirina elementekî nû ya super giran wê bi bikaranîna amûra bilezkirina parçikan û cîhazên pêvandinê yên hesas pêk were. Taybetmendiyên avaniyên van elementan li qadên weke enerjiya nuklerî û avakirina malzemeyên nû dikare gavên girîng bide avêtin. Di sala 2025 an de bi keşifkirina vê elementê re tê xwestin tabloya periyodîk û feraseta fîzîkî ya binê atomê bê kûrkirin. Pênaseyên madeya tarî û enerjiya tarî di salên navîn yên sedsala bîstê de hatine ragihandin. Lê belê karên cidî yên destpêkê yên ji bo fêhmkirina van hêmanên nepen di salên 2000ê de dest pê kirin. Teleskopa Fezayî ya Nancy Gransê Roman û tecrûbeya weke Xenon dixwaze li vê qadê gavên girîng bavêjin. Diyarkirina nexşeya belavbûna madeya tarî û pîvandina bandora enerjiya tarî li ser berferehbûna gerdûnê ji armancên bingehîn yên van projeyan e. Teleskopên pêşketî û dedektorên binê erdê di van lêkolînan de bi rolekê girîng radibin. Sala 2025 an têkildarî madeya tarî û enerjiya tarî de dibe ku agahiyên şînber pêşkêş bike. Ev agahî jî ji bo fêmkirina avaniya bingehîn a gerdûnê û paşeroja wê di asta krîtîk de girîng e. CRISPR di sala 2012 an de bi pêşengtiya Genevr Doudna û Emmanuelle Charpentier ji cîhana zanistê re hatiye nasandin. Ev rêbaz bi sûdwergirtina ji sîstema xweparastinê ya xwezayî ya bakteriyan hate afirandin û kir ku deverên spesîfîk yên li DNAyê bi rengekî hesas bêne birêk û pêkirin. Di sala 2020 an de Doudna û Charpentier ji ber karên xwe yên li ser CRISPR hêjayî xelata kîmyayî ya Nobelê hatin dîtin. Ji ber ku ev teknolojî di dermankirina nexweşiyên genetîk de dikare şoreşekî gengaz pêk bîne, gelekî bal kişand. Belê, li gorî agahiyên Ajansa Fezayê ya Ewropayê ESA wê dest bi lêkolîna atmosfêra dor erdê ji ezmanan ve bike. Ev lêkolîn wê bi erkên sereke werin meşandin. Yanî em gumkarin bi du erkên sereke. Ya yekemîn wê Florence Explorer, bi kurtî Flex, tê payîn ku ji van lêkolînan nexşeyên cîhanî yên di derbarê tenduristiya şînahiya li ser rûyê erdê û metirsiyên li ser wê de were derxistin. Ev lêkolîn nêzîkî sê sal û nîvan wê bê meşandin. Ji bo lêkolînê wê amûra Flores were bikaranîn ya ku karibe hemû datayan berhev bike. Ya duyemîn jî erka duyemîn wê di derbarê daristanên li ser rûyê erdê lêkolînan bike. Wê ge agahiyên berfireh û hûrgilî li ser guherînên ku têne li ser firebûn an kêmbûna daristanan rû didin werin berhevkirin. Ajansa Fezayê ya Ewropî, ESA, Ji van lêkolînan hedef dike ku siyaseta di derbarê rewşa hewayê, birêvebirina çandinî û pêşxistina wê, ewlehiya pergala xwardemenî ya li herêmê misoger. Ajansa Fezaya Dewletên Yekbûyî yên Amerîka NASA yê plan dike ku di sala 2025 an de Lêkolînê biriya bernameya bi navê Artemis li ser heyvê bide meşandin. Wek pêngava yekem li kişandina keştiyên ezmanî bên pîlot, pêngava duyem anku di sala 2026 an plan dike pîlot ango mirovan jî bi keştiyên ezmanî bişîne. Ajansa Fezayê ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê NASAyê plan dike ku di sala 2025 an de lêkolînê bi riya bernameya bi navê Artemisê li ser heyvê bide meşandin. Balkêş e ku ev gav piştî ku Saziya Fezayê ya Çînê ragihand ku ew hin nimûne ji xaka cihê herî tarî yê li ser rûyê heyvê girtine û analîz dikin pêk hatiye. Di sala 2022 yan de NASA'yê dikarîbû misyona Artemis yek ya fezayê biriya şandina keştiya ezmanî Orion a bê mirovan bişîne heyvê. Lê belê niha plan dike ku di sala 2026 an de amadekariya projeya Artemis du dike. Li gorî vê projeyê wê karibe mirovên astronot bişîne ser heyvê. Ev jî dibe cara yekem piştî sala 1972 yan de ku mirov çûne ser heyvê pêk bê. Ji beriya niha NASA'yê dixwest astronotên di sala 2025 an de bişîne heyvê, lê belê ev erk pêk nehat û ji bo sala 2026 an ve hate paşvexistin pêk bîne. Ji bo ku NASA'yê karibe vê misyonê pêk bîne bi şirketên fezayî yên taybet ve Axiom Space û SpaceX hemahengiyê dike ku vê armancê pêk bîne. Astronot li gorî vê misyonê têne perwerdekirin û cil û bergên ku nû ji bo xebatên lêkolîna li ser heyvê niha tê dîzaynkirin û amadekirin. Di meha Adara 2025 an de astronot Suni Williams û Butch Wilmore ew ê vegerin erdê. Piştî ku ew di Stasyona Fezayê ya Navneteweyî ji meha Tîrmeha 2024 an de ji ber hin pirsgirîkan di keştiya wan a ezmanî de rû dabû, nikarîbûn vegerin erdê. Ji bo vê armancê keştiya ezmanî ya bi navê Starship tê pêşxistin. Ev rewş hişt ku NASA'yê dema vegera wan a di nava neh mehan de paş ve bixe, bê guman ev rewş ne ji rêzê ve û ji lewra dema mabûna wan hate dirêjkirin. Ji ber sedema borî Ajansa Lêkolînê Fezayê ya Amerîkî NASA'yê şandina keştiya fezayê Crew 10 ya dihat payîn ku bikeve şûna Crew 9 ji Sibata 2025 an ve heta meha Adarê paş ve xist. Ji xwe di meha Adarê de wê her du astronotên Amerîkî wê vegerin erdê. Belê çawa tê zanîn ku di warê astronomiyê de zanyaran bi xwe texmînên xwe dike li gorî dîmen û agahiyên ku li ser ezmanan li ser fezayê berhev dikin, texmîn dikin li ser ezmanên rûyê erdê wê hin bûyer di sala 2025 an rû bidin. Ango hinek dîmen wê werin kişandin, mirov dikarin bi çavê normal li van dîmenan temaşe bikin. Werin em çendekî ji van texmînên ku di sala 2025 de werin dîtin em bînin were parve bikin. Me di derbarê wê de vê dosyayê amade kiriye. Di sala 2025 an de wê gelek bûyerên li ezmanan çê bibin ku mirov bi çavan dikare bibîne lê gelek zanyaran jî bifikar in ku zêdebûna peykan ango satelaytan dikare ku li pêşiya dîtina van dîmenan astengî çê bike. Wê di sala 2025 an de komên stêrên bidûv ên bi navê Quadrantid di nîvê meha Mijdarê de heta destpêka sala 2025 an wê ji ezmanên erdê derbas bibin û werin dîtin. Devera herî baş li gorî zanyaran a ku dikare vê dîmenê bibîne bakurê erdê ye, ango li beşa bakurê erdê. Heta nêzîkî ekwator jî dikare were dîtin. Zanyaran dibêjin ji bo ku ev dîmen baş werin dîtin divê mirov ji serê sibehê berî derketina rojê bi çend kêliyan be jî şiyar bibe û dikare vê dîmenê bibîne. Tê gotin wê ji bîstê Nîsanê heta 21ê Gulanê ev stêrên bi dûv wê li herêmên başûrê ekwator jî werin dîtin. Her wiha di çardê Nîsana 2025 an de wê heyv were girtin. Ev bûyer dikare li Okyanûsa Pasîfîk, her wiha li parzemînên Amerîka her duyan û li Ewropa û Rojavayê Efrîqayê jî dikare were dîtin. Her wiha tê payîn ku girtina heyvê di heftê Eylûna 2025 an de jî rû bide. Li Ewropa, Efrîqa, Asya û Awustralyayê jî dikare were dîtin. Zanyaran dibêjin bila fikarê ti kesî çênebe ji ber rûdana van bûyeran. Ji ber ku ango tirs bila çênebe ku hîn kevir an gerestêrok jî bikevin ser rûyê erdê. Weke din zanyarên astronomiyê gerestêreke mîna gerestêra erdê keşf kirine. Ev jî mîna erda me di nava sîstemeke rojê de di nava wê sîstemê de digere. Navê vê sîstema rojê Proxima Centauri ye. Belê niha di derbarê çêkirina dronan de em dizanin ku Çîn yek ji welatên herî li pêş di çêkirina dronên bazirganî ango dronên sivîl de xwedî berhem e û di gelek bazarên cîhanê de berhemê wê tên parvekirin ji ber ku weke referansekî tê nîşandan. Çîn yek ji welatên herî navdar e ên balafirên dronan ên bazirganiyê çêdike li cîhanê. Ev teknolojiya Çînê ketiye bazara gelek welatên cîhanê û yek ji wana jî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê. Ji lewra Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê di hewl dide ku bi ambargo û sînoran li ser kirîna dronên Çînî deyne. Amerîkayê ji bo sepandinên aborî li ser bazirganiya teknolojiya Çînê dispêre sedemên ewlekariyê. Yanî ango sedema sepandina van sînorgirtina li ser bazirganiya Çînê sedemên ewlekariyê nîşan dide. Ji ber ku Çînê 70% ji bazara cîhanê ya dronan bi dest xistiye, Amerîkayê ditirsê ku bandorê li bazara navxweyî jî bike. Berdevkê Berdevka Wezareta Karên Derve ya Çînê Mao Ning diyar kir ku Amerîkayê sedemên ewlekariyê dike hincet ku mudaxeleya hemû karîbarên bazirganî yê navneteweyî û kirîna dronan bike. Lê ji lewra em ê mafên xwe yên reqabeta bazirganiya serbest bi biryardarî biparêzin. Tê texmînkirin ku di meha Adarê de Adarê de ku rêveberiya Amerîkayê piştî hilbijartina Donald Trump wê vî aliyê de bi bi biryara xwe eşkere bike wê çi sepandinên aboriyê li ser Çînê deyne. Şêwirmendiya teknolojiyê ya Amerîkayê dibêje Çîn biriya teknolojiya dronan dikare ji dûr ve kontrol bike û dest biavêje gelek cihên Cîhanê jî ji lewra wê ewlekariya neteweyî ya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bixe xeteriyê. Berê di nava vê heftê de ji berhemên zanyaran û her wiha agahiyên dawî zanist û teknolojiye texmîna gelek zanyarên astronomiyê û stêrnasan jî Di derbarê sala 2025 an de me hinek tişt, hinek agahî me hewl da em berhev bikin. Em ê vê xebatê berdewam bikin heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş. Bernameya Zanist û Teknolojiyê. Bernameya Zanist û Teknolojiyê.